Bijî berxwedana ciwana. Bijî berxwedana ciwana. Dîsa serî de em xêrhatina her mêvanê dikin, her sazî û dezgehê xwe. Em xêrhatina her hevalê dikin li vê derê amade bûne. Wek hûn zanin 25 meha derbasbûyî êrîşek bi serên bêjinê ciwanên me yên Kobanê de didê. Li vê armancê jî de pênc heval şehîd dikevin û çend hevalên me dî jî birîndar dibin. Niha jî ji bona van şehîda û şehîdên 74ê û şehîdê tevayî civaka Êzdî em van şehîda bi bîr tînin. Niha jî em hevala daweyî deqê rêzgirtin dikin. Şehîd ronaya rêya me ne saxin ti carî namirin. Niha jî ser navê tacê dayneam bila kerem ka. Em li şexsê şehîdê li ciwanê Kobanê de em şehîdê 74 fermana, şehîdê tekoşîna azadiyê, şehîdê berxwedana Kobanê û Rojavayê Kurdistanê em bîr tînin, beşna xwe li hemberî bîrana wan tewînin, sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin. Em weke miletê Êzidî bi gelekên pêşiyan bi vê derba ciwanê dixwe. Her ciwanek li kî derê bê ciwanekî şoreşger serî hilda. Dewleta Tirk û hevkarê dixwe êrîşî ciwana dikin, êrîşî miletê ême dikin, miletê kel berxwe bida serî hilda êrîşî wî dikin. Em wek miletê Êzidî em ti carî jî vê ji pîra nakin dijminê me yeka û em wek miletê Êzidî wek dayikê tevgera jinê Êzidî tacê em ê ti carî ciwanê dixwe bi tenê nehêlin. Li kî derê be em ê piştevaniyê li ciwanê dixwe bikin êrîşêke têne ser ciwana li Kobanê, li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li Şingalê, li Rojavayê Kurdistanê li kî derê be êrîş têne ser ciwana. Em wek miletê Êzidî wek jin em ê dîn piştevaniyê li ciwanê dixwe bikin, em piştevaniyê li zarokê dixwe dikin. Em ê ti carî zarokê xwe bi tenê nehêlin, em ê ciwanê dixwe bi tenê nehêlin. Ciwanek li kî derê serî hilde, ciwanek li kî derê şoreşê bimeşînê şoreşê birêve bibe. Dijminê hov hicûmî wî dike û dijmin êrîşî ser wî dike. Ew ê nikaribê ne me ciwana xelas bike û ne me şoreşgera xelas bike. Her ciwanekî wan kire hedef wê 10 ciwan ciyê wî girin. Her şoreşgerekî wan kire hedef wê 10 ciyê wî bigirin. Her pêşengekî wan kire hedef wê 10 ciyê wî pêşengî jî bigirin. Ew ê ti carî nikaribe ne me ciwana xelas bikin, ne me pêşenga xelas bikin. û ew ê nikaribin em şoreşa xwe bisekînin, şoreşa me berfirehtir dibe û mêztir dibe. Em ê li hemberî wan bi kîntir bin û dijwartir bin û em ê rabene ser xwe. Em ê ti carî ji pîra nekin komkujiyê dike dewleta dikir û hevkarê wan bi serê miletê me de tînin, bi serê zarokên me de tînin. Li Başûrê Kurdistanê ciwana dikene hedef, li Kobanê, li Rojava, li Şingalê jî berî demeke di sê ciwanî me desteser kirin. Heçê nekuştin ya birîndar dikin ya desteser dikin. Em ê ti carî li hemberî vêkê bêdeng nemînin û em ê ti carî vêkê ji bîra nekin. Li Başûrê Kurdistanê hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê destek daye yek Mexmûr dorpêç kirine. Ev sê sala çar sala ambargo dayîne ser hîjê têr nebûne. Ew hikûmeta Iraqê jî bûye hevkar bi hikûmeta Berzanî re û derdora Mexmûrê dorpêç kirine. Em ê ti carî jî dest danîn û em ê serî hildin û em weke miletê Êzidî wedgîne xelkê Mexmûra berxwedêr hûn ne bi tenê ne, ew hûn ne bi tenê ne, em ti carî we bi tenê nahelin û em ê piştevaniyê we bikin. Em ê weke dayikê tacê wek tevgera jinê Êzidî çi ji me bête xwestin em ê ji miletê xwe re bikin, em ê şoreşgerê xwe re bikin, em ê ciwanê xwe re bikin. Bijî berxwedana ciwana, bijî berxwedana ciwana, şehîd namirin, şehîd namirin. Wela ev jî konekî rûmetê û şehîde me ji ber şehîde xwe vegirtiye û xelkê me Kobanê teyara xwe li ber agira germ dikin jî teyare jî venabê û ciwan in û medenî ne û hemû li karê xwe de û şixulê xwe de teyare çelê dixe û bes heçiyê ji ma Heciye heke çû em ê 16 heke çar û pênc çûn em ê 16 kine şûna wan şehîda de û em ji pê şopa şehîdê xwe venagerin înşela ya ciwanê me Şingalê û dayik jî. Heçî çalakiya çêbû em jî li pî ciwanê xwe ne û em jî weke jinê Êzidî em jî kê li pî şopa van şehîda bin heta dinyayê û em nahêlin destê dijmin hebîdî bikeviya axa Şinga. Çima dijmin ciwana armanc dike? Yanî çima bi taybet jin û ciwan di hemû êrîşa de tê armanckirin? Dijmin niha dibîje ciwana em ciwana mesel divê ciwanên me paş de bikişînê bes hec gava heke tiştekî wisa çêbû ciwanên me pêşdetir çin û pêş dikevin û hec Mesela caka teyarê lî da ez bîşme tenha bijin em lî bidin bila weka bifeşkilê bila tiştekî wan çê nebê û şixula wan pîş de neçe bes bilekis heçî gava tiştê wisa çêbû ciwanên me dijwartir dibin û xurtir dibin. Baş e banga we ji bo ciwanên Şengalê çi ye? Ji bo ku xwe bihêz bikin, xwe bi rêxistin bikin banga te ji bo ciwanan bi am çi ye? Wala banga min ji ciwanên me Şingalê re û jina jî re haya dayikên me hemû ka hemû rabine ser xwe ciwan li pêş û jin li pê û em hemû rabine ser xwe kar û xebatê xwe bidine meşandin û xurtir bikin û pîşdetir çin. Baş em gelek spasiya we dikin. Sax bin. Nehêlin em ê ciwanên xwe bi tune nehêlin. Ciwanek li kî derê serî hilde, ciwanek li kî derê şoreşê bimeşînê, şoreşê bi rê ve bibe. Dijmin. Armanca konê me ew şehîdî ew ê ew her sê ciwanê me li Kobanê şehîd xistin me ji ber wê kê me piştevaniya wan kiriye me kone vegirtiye û em meş û çalakî û kon û xwevegirtinê xwe ne ji ber dîm ev dijmine êrîşî ciwana dike em wek ciwanê Şingalê me jî piştevaniya wan kiriye heta em çi erkê kete ser milê me em ê bikin em ê ber xwe bidin û hega îro niho me zaniye teyariyên me did em jî li vê derê her konê xwe verin her mê meşê xwe çêkin çalakî xwe çêkin dem piştevaniya wan bikin ji ber ew jî piştevanê me ne dê ciwan li kî derê wan piştevaniya ciwana bikin ji ber jin û ciwan pêşengê civakê ne heke jin û ciwan ne pêşeng bane êrîşî wan nedikirin. Her girtî niho çi tişt çêbibe ciwanê re ser xwe û jin jî pê re diran ser xwe ber xwe din bes êdî ne vije wan dikine pêşeng û wan pêş. Çalakiya xwe berdewam bikin û em ê me senevîzyon anîne em ê temaşe bikin weke ciwan û da ciwanê bizanibin ku rast e ciwan hene û ber xwe sekin û da ew jî werin bizanibin çawa ye. Berpirsyar in ku hem xeyalên hevalên xwe pêk bînin, em berpirsyar in ku tola hevalên xwe rakin, em berpirsyar in ku ji her demê bêtir xwe bihêztir bikin. Ji bo raya giştî, weke hûn dizanin di 25 î mijdar di 25 î meha duwanzdehan de li bajarê Kobanê li dijî ciwanan êrîşek hovane pêk hat. Di vê êrîşê de du ciwan û sê jinên ciwan şehîd ketin. Destpêka destpêka hevalên ku bi navê Viyan, Nûjiyan, Rojîn û hevalên dîtirê bi bi bîr tînin û soz didin soz didin wan hevalan ku em tola wan nehêlin û soz soza mezin mezinkirina tekoşînê soza mezinkirina tekoşîna wan didin weke Weke tê zanîn dewleta Tirk dewleta Tirk ya faşîst bi hemû cûreyên êrîşa êrîşî gelan û di di nava şoreşan de yên ku yên ku pêşeng pêşengtiya ji şoreşê re kirîn yên yanî ciwan û jinên ciwan jinên ciwan dikin. Herî dawî jî em dibêjin êrîşa li li ser Kobanê ne tenê li ser Kobanê Ne tenê li ser Kobanê ye, li ser hemû ciwanan ye ciwanan ye û û tolrakirina wan heval hevalên şehîd jî erka me hemû ciwanan ye. Li ser vê esasî em weke jinên ciwan yên Êzidî nava çalakiyan de bin û hêrsa xwe li beramberî li beramberî dijmin bilindtir bikin. Ev çalakiya çadirê jî wê wê bibe cihê cihê şermezarkirina êrîşên dewletên faşîst. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.